شبا شغل نجام وشانك دن هفرن إيشاف أمي بالاخو بدن برا دوستي و تايبت شي السليمانية روشا داوي تشيه كي تشد بيجي جبركو جلك آقاين نو هنن بتايبت شي درباري إيريشال دجي بالا فرقاها أربتي سليمانية دو ev êriş pêkatibû hûn dizanin do yani roja hejdê îlûnê û divê êrişê da sê endamên hêza diş terorê ya yenekê Yekîtiyên Niştimanî Kurdistanê yenekê şehîd bûn û cenazeyê her sê şehîda jî îro li Silêmaniyê ji bo wan merasîmek hat organizekirin û xelkê Silêmaniyê malbatê şehîdan dîsa sazî û dezgehan yenekê partiyên din hêzên din yê cudayên siyasî û civakî nerazîbûn nîşandan tenê pedeke nerazîbûn nîşane da pedeke jî bi devê Mesrûr Barzanî bi xwe daxuyaniyek da û yani her wekî got ev êriş rewa ye yani daxuyaniyek vî rengî da Tirkiye jî îro daxuyaniyek da Wezareta Karê Derve ya Tirkiye daxuyaniyek da û bi awayekî rast bi gotinên pir zelal êrişê li hemberî Silêmaniyê û li derdora Silêmaniyê Tirkiye girt serxwe yani got van êrişa em pêk tînin. Daxuyaniya Tirkiye tê vê wateyê Wezareta Karê Derve dibêje li wê derê yekîtî û hin hêzên din ewana bi navê xwe yani bi gotinên cuda Kurdan weke teror didin naskirin û dibêjin em li wê derê tedbîra pêştînin tedbîr jî tişta ku jê re dibin tedbîr jî êrişên bi balafiranın û suîkastin hûn dizanin ku li derdora Silêmaniyê ne tenê doh ev saleke bi dehan êriş pêkhatin li nava Silêmaniyê bi xwe jî heta niha di nava sal û nîvek du sala da sê cara li dijî aktivîst û siyasetmedaran êriş pêkhatin suîkast pêkhatin. Tirkiye viya girt serxwe bi awayekî eşkere girt serxwe û di demeka ku Tayyip Erdogan li Amerîkayê bû bi vî awayî peyam jî dan dinyayê ku gotin em ê dijmintiya xwe ya li dijî Kurda berdewam bikin. Niha agahî henin ku di rojê pêş de bi taybet çê li ser yenekê zext werin zêdekirin ji ber ku dixwazin yenekê jî bînin weke serxeta pedekê dixwazin yenekê jî bigirin cem xwe li yenekê heta niha teslîmê Tirkiye nebûye. Niha ev yek a didiya îro Wezareta yani berdevkê artêşa Iraqê bi gotinek daxuyaniyek da û got ev êriş aliyê Tirkiye ve pêkhatî balafirên ku balafirgeha Erbetê bomba barakirine ji Tirkiye rabûne dîsa serokê koalîsyona Zaferê ya Iraqê ku heman demê de Serokwezîrê Berê Haydar İbadî jî dibêje Tirkiye li Iraqê welatekî dagirker e û li Iraqê bi dehan ciyên wan henin avahiyê leşkerî Tirkiye henin û ev jî tê manê ku serwextiya Iraqê tê binpêkirin yani mafê Iraqê yê dewletbûnê tê binpêkirin. Dîsa Şahnaz İbrahîm Ahmed ku endama Polîtburoya yenekê ye bang li hêzên navnetewî kir ku ji li hemberî van êrişên li Tirkiye tedbîrek were standin her wiha ji Iraqê daxuyaniyên girîng henin lê nikarin tedbîrek bizin nikarin tiştî bikin yani siyasetmedarê wan ên herî gewre yani hêzên wan ên siyasî yê herî mezin hemberî vê yekê daxuyanî da a Haydar Ebadî me behs kir serokê tevgera Hikme Ammar Hekîm dîsa serokê tevgera Esayib Ehîl Elhaq Qays el-Xezalî wan jî daxuyanî dan û ev êrişên Tirkiye şermezar kirin. Her wiha dîsa hêja min got Yahya Resûl berdevkê fermandariya artêşa Iraqê dibêje ev balafir ji Tirkiye hatine. Îro Mesrûr Barzanî jî dibêje li vê derê hin tiştên derve qanûnî hene ji bo wî êriş pêkhatin yani gotinê bi vî yekî dibêje Rêwaz Faîq yekem seroka parlamentoya Herêma Başûrê Kurdistanê ya jin e û piştî wê jî ji xwe kes nebû serokê parlamentoya yani jin carekê bû seroka parlamentoya Rêwaz Faîq. Rêwaz Faîq jî divê ê ku li sedema digerin ê ku ji bo êrişa li dijî balafirgeha Erbetê li sedema digerin ew xaîn in û xwefiroş in. Ewsa bi gotinek eşkere dibêje û dibêje ew kes
dibin alîkar ji bo ku Herêma Kurdistanê were dagirkirin tê ji bo dagirkirina Herêma Kurdistanê de rol dilîzin. Gotinên pir tûş eşkere dibêje Rewaz Faik û gelek bêguman weke me got keneke ji xwe îro daxuyaniyek da keneke jî divê lazim e ku hêzên li wê derê hêzên berpirsiyar vê yekê zelal bikin hevserokê kenekê Kongre kenekê Kongre Netewiya Kurdistanê Ahmed Karamûz dibêje ki berpirsiyar hêzên hewlêrî ne. Niha derbarê vê meselê de ev daxuyanî xwe Amerîka dibêje em vê yekê dizanin û Tirkiye jî vê yekî girt ser xwe. Amerîka dibe haya me jê hêlê Amerîka şermezar nekir. Di vir de îro nûçeyek di welat medyada derket. Welat medya dibêje ê ku zanyarî dane Tirkiye ji bo ku balafirgeh Firotxaneya Erbetê bombebaran bike Mesrûr Barzanî ye û Weysî Barzanî ye. Weysî Barzanî berpirsê îstixbarata pedekê berpirsê kê berpirsê parastinê ye. û ev welat medya bi xwe nêzîkî yekîtî ye. Di vir de awayekî eşkere dibêje ku berpirsiyar ew in di malpera xwe ya YouTubeê de vîdeoyek weşand ez hema wê vîdeoyê jî bu re dixwazim parve bikim. Ev vîdeo jî li vê derê ye deqeyekî dibêje pir berfirehî behs dike û dikarin lê gudarî bikim soranî ye dikarin ji we re paşê ew bêjim. ئەوەی ڕوونە و پشتڕاست کراوەتەوە درۆنی تورکی هێرشی سەر فڕۆکەخانەی عەربەتی داوە. ئەوەی چاوساغی بۆ تورکیا کردووە سی خۆڕی ناوخۆی هەرێمی کوردستان بووە و جێپێیان بەجێهێشتووە. بە جۆرەی زانیاریەکان کاردانەوەیەکی جیانی بەهێز لەسەر پرسی هێرشکردنە سەر فڕۆکەخانەی عەربەتی کوشتوکاڵی دروست بووە. تورکیا لە ترسی ئەمریکا و کاردانەوەکانی ناتۆ ناتوانێت هێرشەکە لە ئەستۆ بگرێ بەو پێی لە شوێنێکی مەدەنی و هێزێکی فەرمی هاوپەیمانانی ئەمریکایی داوە. بەڵام عێراق تۆمەری ڕاداری لەبەردەستە ئەو درۆنەی فڕۆکەخانەی عەربەتی پێکاوە درۆنی تورکی بوو لە سنووری تورکیا و هاتوونەتە ناو ئاسمانی عێراق و کایەی ئاسمانی سلێمانی تەنانەت جۆری درۆنەکانیش بۆ عێراق ڕوونە. یۆنامی هەر لە سەرەتاوە بە توندی دانەی هێرشەکەی کرد. وەزارەتی بەرگری ئەمریکا پێنتاگۆن چاوەڕێی ئەو بەڵگانن لە سەر ڕووداوکە کۆکرێنەوە بۆیە لیژنەیەک لە وەزارەتی بەرگری عێراقەوە سەردانی سلێمانیەکە و بەڵگەکان لەسەر شوێنی ڕووداوەکە کۆکاتەوە. عێراق و ئەمریکا دوای ئەو لیژنەیە سزای هەر کەسێک دەدەن تێوەگلا بێت لەو ڕووداوە چونکە دژە تیرۆر بە فەرمی بەسراوە بە دژە تیرۆری عێراق و پەیمانانی نێودەوڵەتی دژ بە داعش. هێشتا بە فەرمی لایەنەکانی هێرشەکە دیاری نەکراون بەڵام چەندین ئاماژە هەن پەنجەی تۆمەت ڕوو لە پاراستن و لە ناویاندا ئەژێمین دەکەن. بۆیە ڕەنگە لەم ڕووداوەدا ئەژێمین و وەیسی بارزانی باسانی لە دەستی ئەمریکا و هاوپەیمانان ڕزگاریان نەبێت. هەر بە گوێرەی زانیاریەکان شەوی ڕابردوو لە وەڵامی هێرشەکەی عەربەت لە سنووری برادۆ لە کاتی چاودێریکردن لەلایەن بله niha di vir de dibêje dij teror yani saziya dij terorê şirîkê hevpeymana navnetewiya dij Daişê ye bi fermî û şirîkê Amerîkayê bi Amerîka bi hev re tev digerin li dijî Daişê li Rojava li Iraq li Sûriyê bi hev re operasyona dikin û ê ku derbarê vê de agahî dayê Tirkiye hedef nîşandayî jî Weysî Barzanî û serokê parastinê ye bi xwe jî girêdayî Mesrûr Barzanî ye. Ev welat medya wiha dibêje û dibêje eger ki di vî warî de lêkolînê werê kirin ji ber ku Amerîka lazim e heyeteke bişîne, Iraq jî heyeteke bişîne Silêmaniyê derbarê vê êrişê de hin lêkolîn werin kirin. Derbarê van tişta de divê ew belge bidin Amerîka. Îro derbarê mesela sîxurtiya de Cebar Yawer berê berpirskarê hêzê Pêşmergeyê Tevaya Kurdistanê ve ew jî dibêje ki ev sîxurtî dibêje ji Daişê xerabtir e ji televizyona NRT re axivî binirin. Kurdistan دروست بووە کە ترسناکە و لە داعشش ترسناکترە ئەوەیە مەسەلەی سیخوڕی بکردن
يعني سيخوري كردن بو دامو دزگای هوالگری دنیا حکومتی هریم دام بله اوجو صد بجه جباری ور دو داغیانی یعنی که یکی داغیانی آنتی تروری ده داغیانی بافل طلبانی ده داغیانی کبات طلبانی ده داغیانی برپرس هزین دش ترور و حب حلبچهی ده داغیانی همیان ده مثلا سیغورتیان اوخوی هبو او ده چاپمنی مدیا یکی تدا جی یعنی که جی شو باسه یکی تکرن نه البر تشتکدن هیکو yine ki ihtimal edeme peşte dervar ve meselede hem daha dokument hem daha delilin zelaltır eşkere bike emji benden eşku Türkiye ne yapacağım evet işte nekri Türkiye eşkeri git işte kabul ki mesela giden evvel nişan ede vakti ve negrim ya bra dostana bra dostu roja sezde ilone Türkiye ji qada pêxwastî û ji pedekê xwastî bû ku sewqiyeteke leşkerî bikin û pedeke di sid wesayî şand îro hin îro di van dîmena de jî pedeke dîsa bi dehan wesayîtên zirxî û cebelxane dişîne herêma Bradostê li gorî medyaya Başûrê Kurdistanê bi taybet jî malpera Vizyon News îro hin dîmen weşand û dibêje Tirkiye dixwaze lolan li berbizina, li goşînê, li şikef, li şekîf li gelek deveran bi cih bibe bi rêya pedekê. Li wan dere pedeke dixwaze bibe serdest ji bo ku pedeke dijêr de û Tirkiye jî jor ve êriş bike li hemberî PKK operasyoneke berfireh bidin dest pê kirin. Ji ber vê yekê niha aloziya li herêma Bradostê pir mezin bûye û kes vî tiştî hêvî nake bêguman em hêvîdaran tiştî wisa nexewime lê xeterî heye ku pevçûnek şerek li wir werî dest pê kirin. Ji ber vê yekê jî divê tiştê ku em dibihîzin tiştê ku li wir diqewime deqe bi deqe were şopandin were ragihandin ji heta ji destê me tê em jî dixwazin vîya bikin ji ber ku saet dereng bûn îşev naxwazim dirêj bikim niha tiştekî ji we re bêjim ev in şev baş.